Gelê misilmanan însan gişkî dixwaze rindî xwe zêde bibe û gunê xwe jî kêm bibe û hinek jî hene dûm nerindî xwe zêde dibin û xêrê xwe jî kêm dibin. Pêxember aleyhî selatu weselam hedîsekê me re dibêje em guh ser din ku va heyatê me gerek e. Va rûyê me gerek e. Gerek e em gulek şûrî Xwedê û Pêxember kin aleyhî selatu weselam. Î axretê dixwaze gulê kin. Î axretê dixwaze bibîsin vê hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam. Pêxember aleyhî selatu weselam dê men dea îlel huda. Kî rê heqê di ber milet kê. Kî tiştekî heqî di ber milet kê, wan hû bike tiştekî rind, tiştî ku wan xelas dike li dinyayê û axretê, tiştî wana xelas dike ji arî cehenimê, huda ey hîdayet, rî heqî, rî Xwedê Tealan, rî pêxember î rabane milet kê. Pêxember eleyhî selatu weselam dibî î werga bike yek. Yek hokra nimî. Her ku ew nimî bike siwabê xwe ji te re jî. Siwabê wî tiştek jê kêm nabe. Ema ku her ku nimî bike bînî ku siwab ji wî re dare, qasî ku Xwedê Teala ji wî re yazmiş dike ji te re jî yazmiş dike. Î wî dikeve ser ê te. Hesabê te zêde dibe. Rindê te zêde dibin li cem Xwedê Teala. Ku her ku te yek hokra Quranê. Her ku herfek Quran bixwînê ecir ji wî re yazmiş dibe û ecir dikeve ser ecrî te. Ê dibe hinek bêjin em ne xoce ne, ne melle ne, em nikar vî tiştî bikin, ema niha tiştne dest me de derdikevin gelê misilmanan. Em kanin hin tiştne bikin gelê misilmanan. Bînê çi? Em kanin vîdeoyê Quranê bela kin. Vîdeoyê hedîsan bela kin. Tiştî ku faîdê milet jî bibînê bela kê. Ku her ku yek bibîsî, her ku yek gulê kê, siwab ji te re jî heye gelê misilmanan. Ema men daa ila dalale. Ema ê dinê ku Pêxember aleyhî selatu weselam dê, kî rêke xerab di nêv milet kê. Her ku yek bike, xerabî wî ji wir re dimîne û xerabî tê ser xerabê te. Nerindî wî kirî, gunê wî dikeve ser gunê te. Bînê ku vayê saz mazan bela dikin. Vay tiştê qîzikan bela dikin. Ew filiman bela dikin. Ew tiştê xerab bela dikin nê mileta her ku ku yek bibîsê. Her ku yek got gulêkê, her ku got yek fi'lê xerab te nê mileta bela kirî, binê te kirî, ewa bike, him gune ji wir re, him gune ji te re. Binê govayê cilê teng û rût mû çê dikin, cilê kinik derdixin, her ku yek li xwe dike, gune ji îhanê derxistî re û gune ji wir re jî îhanê li xwe dike. Her ku got tiştî xerab te nê mileta bela kir. Got te xerabî kir, xerabî wan ji wan re, gunî wan ji wan re gune digê te jî gelê misilmanan. Bîne ereb dibê ellî eqlo bi raso yarif xelaso. Ê hişê wî li sêrî wê xwe xelas kê. Însan dixwaze xêr pêgê. Kî dixwaze xerabî jê re were. Kî dixwaze gunê xwe zêde bibin? Em dixwazin gunê me af bibin. Way tu dixwazî gunê te af bibin, tiştê rindî nê mileta bela ke, tiştê xerabî dûr keve, bira xerabî nekeve dawê te. Fe ya Rabbî tu riya heq rabane me kî û riya batil tu dûr em mexî. Rabbî tu riya heq rabane me kî û riya batil tu dûr em mexî.